Yanî zevî û dewar e. Tenê ev her du bi serê xwe karin Rojhilata Navî hemî bi xwe re xwedî bikin. Ê çi hatiye kirin? Zozan qedexe bûne. Zozan qedexe bibe çi tê ji serê heywan? Heywan tev telef dibe tê firotan. Ev heywan hemî civakê karibû li piya bişta. Diçin ji deriyê xelqê bi bihakî pir bilind goşt tînin û difiroşin hemwelatiya. Ez bawer im bi piraya we û ji mehê carkî jî belkî nikarin kîlokî goşt bibin têkin nava zarokê xwe. Ev tenê natiye serê me. Li bajarê Tirkiyeyê jî wisa nin. Nanê ziwa, nanê ziwa tenê dê û bavê wan ku temenê xwe 56 salî ne, şeveqa tarî radibin diçin dikevin qemçika nanê ziwa. Mamostê vî welatî distînin 15,000 pere. 15,000 pere tenê têra kiriya wan û av û elektrîka wan nake. Ew ê çawa malê xwe ser piya bêlin? Wê çawa zarokê xwe xwedî bikin? A ez bawer im ev memûrê ha jî hemî gava diçin nav derê malbatê xwe bi dilzîzî ber bi malbatê xwe diçin. Ji ber ku tu kesî ku îro li vî welatî bêje em têr û tije ne, em karin bi taqetik pêşeroja xwe hembêz bikin nemaye. Tenê ceng, cengek merov qeymaxê vî mastî dixwin. Hew ujdan, ujdan, ujdan. We vî miletî rizand. Ew didizin, civak dirize. Ev divên êndî bes e. Em dem Partî xeta sistiya ne. Xeta sistiya çi ye? Hemî neheqiyê ku di nava civakê de hene bi vê xeta sistiya. Riya sistiya ku em bi neynokê xwe dikolin. Em bi taqeta ciwanê xwe vê rêyê vedikin. Em bi paqijiya dayikê xwe hîmê vê jiyana nû datînin. Em dibên bira civak hemî bi ser bilindayî, bi xwişk û biratî pêşerojê hembêz bikin. Baweriyê xwe çi dibe bira bibe, qewmê xwe çi dibe bira bibe, cinsiyeta xwe çi dibe bira bibe, bira karibe li rex hev hemî cudabûnê xwe biparêze û li rex hev civakek di nava aşîtî û aremî û demokrasî û azadiyê de tev bigerîne. Xwişk û bira, pirsgirêkê vî welatî pir in. Di warê aborî de min va anî ziman, ê lê di warê civakî de hûn dibîzin ti roja ku jinek li bajarek nê kuştin tune. Ev jin çima tên kuştin? Zilam di binê barê jiyanê de pişt biye qambûr. Pişt biye kûpik. Bi eczikî mezin ber bi malê diçe, nikare bersiva bersiva hevjîna xwe û zarokê xwe bide, aciz dibe ya xwe dikuje ya wa dikuje. Ev tev gunê va hemiya di stiyê siyaseta Tirkiyê de ye. Bi taybetî jî di stiyê îqtîdarê de ye. Ciwan no. Dayikên dilovan, hemwelatiyê me yî kedkar, çand û huner rihê civakê ye. Divê ê ber destê Mewlana dipirse, divê Hezretî Mewlana tu çi fehm dikî ji vê muzîkê? Divê tu çi fehm dikî? Divê bi Xwedê gava ez derî vedikim, derî çawa deng derdixe ez wisa fehm dikim. Divê deriyê qelbê te girtiye loma. Muzîk deriyê qelbê girtî vedike. Ji çand û hunera xwe re xwedî derên, zîndî bigirin û civaka xwe jî nehêlin ew rihê wî paqij, ew rihê wî germ, ew rihê wî ku bi em bêjin bi komî yanî kolektîf nehêlin ew rih bimre. Dixwazin her tim civak di nava şînê de be. Na xwişk û birano, ew vî dixwazin ev ê mehê carkî çand û hunera xwe bi civaka xwe re parve bikin û em ê wî rihê zîndî li piya bêlin. Aliyê din, Aliyê polîtîk yanî yê siyasetê tu li hemiya dinêrî zimanê wan ê xerakirinê ye. Bê çima hebik ji wan dernayê navêje çi mafê me heye em vê civakê hewqa dûrî hev dikin. Dibê ew kurd e, ew terorîst e, ew nizam ermenî ye, ew nizam êzîdî ye, ê din nizam her yekî navkî li wan datîne. Em hemî hemwelatî ne, em bi vêrgiya xwe li piya dêrin. Hemwelatî carek vêrgî nede devkê ku piya ma. Bi taqeta we ye. Qedrê xwe bizanibin û ji wan re jî bibêjin, bêjin zimanê bijarî bi kar neynin. Civakê ji hev de piçk û parî nekin. Civakê nêzî hev bikin. Bi zimanê tund û tijî win pêşerojê reş dikin. Pêşeroj, pêşerojekî ronkayî mafê her hemwelatî ye. Min bibexşînin. Ez heta karibim ez ê gotinê xwe kom bikim. Ê ciwan ciwan dibe ku bê dê û bava carna qutara xwe vekin, zûtir vekin lê ez zanim ev dayik hemî herin malê wê fitarê hazir kin. Ku zilam hemî soz bidin min ku wê aliyê wan bikin ez ê jî dirêj bikim. Birano, me serî da jî got, civaka Kurd beriya ku nasname derê yanî beriya 1936 a hemî ferdê Kurdistanî bi navê dayika xwe dihatin ziman. Wî çiqa bi xwe fexir bibin hêhên dike. Ev tê wê wateyê ku însanê Kurd daîma di nava civakê de qedr û qîmetik mezin dane jina Kurd. Loma me got, Seîdê Kurdî ewil bi navê diya xwe hatiye bihîstin, paşiyê bi navê Norşînê, paşiyê jî bi navê ilmê xwe hatiye bîra xelkê. Ilmê medresê tenê ne di warê îbadetê de bû. Ji astrolojiyê bigire hetanî fizîkê, ji fizîkê bigire heta edebiyatê, ji edebiyatê bigire heta coğrafyayê. Ji coxrafyayê bigire hetanî dîrok û tarîxê. Yanî ew der zanîngeh bûn hevalno. Lê dîroka xwe lêkolîn bikin. Îro derfetê we hemiya hene. Wexta me de ew derfet tune bû, xwezika heviya. Heta em tiştekî hîn bûn me nîvê umrê xwe derbas kir. Lê ciwanê ana ji me bi şanstir in, siûdtir in. Gava hûn pêr xalê Google dikir, hemû zanebûn li ber çavê we rêz dibin. Hûn ê ji xwe re koka xwe bikolin. Hûn ê ser rojana xwe bifikirin û hûn ê pêşeroja xwe jî kevir bi kevir deynin, riya xwe vebikin, avahiyê xwe xwedî derên, avahiyê xwe xurttir bikin. Carna tê bîra min, dor Batmanê hevalek min hat got wele diya min Na bîra min bi te re kar dikir. Min got ja umrê min neyne bîra min. Em ê niha ji xwe xelat taca serê Kurdistanê ev xwedê. Ez pir ji xelatê his dikim. Xwezika xwezika warkî min wir heke carna min xwe ji we teva bidiziya ez winda biçûma. Xelat xelat stêrka stêrka Serhedê ye. Ez wisa li xelatê dinêrim. Hevalê hêja. Birayên ezîz. Niha em ê ji vir bajarê ku em neçûnê îro çende tên min bifetisînin. Ji wan tirê ku ez ji nefsa mezin naçim. Birano wellahî nefsa min ji a ji wî zarokê heftsalî piçûktir e. Nefs bira bi şeytan re hebe. Nefs me re nîne. Lê wextê me tune, wextê me. Hûn dizanin pir hindik ma. 31 ê Adarê ji xwe Adar hemî ji bo me têr û tije ye a çalekiya ye ê 31î de me herin ser sindoqê. Soz didim, soz didim hemî bajar û bajarokê xwe. Eger, eger baş bixebtin, bi ser bikevin, ez ê bajar bi bajar herim pîrozayiya wan. Niha em selamkî germ ji Sêrtê bişînin. Dûra ji Mûşê re bişînin. Dûra ji Hekariyê yanî Colemêrgê re bişînin. Îca qenê agir lê ji bîr bikin. Navî danîne avî, agirî ye, ma çiya taqiya ye navî danîne agirî. Qersa rengîn, qers çiqas sar be jî bi Xwedê dilê qersê pir germ e. Em divê wê germayiyê bi sindoqê ka çepikî. Îdir, ku nîvê nifûsa Îdirê li aliyê Ermenîstanê wa dera belav bûye. Îdir, em ne li wir in lê dilê me bi te re ye. Ka hevalê me bî. Tev temam bajarê me ne. Lê Bîngol, Bîngol min wa ceza kir. Min got bi sala ye ji notî vir de ez têm Bîngolê û Bîngol qe xwe naleqîne, rû bi me nake û guhê xwe jî nade me. Bi Xwedê hûn vê carê derxin ez ê werim pîrozê, hûn dernexin ez hew têm Bîngolê. Ez çima vî dibêm? Ji ber ku 2015 de li Dêrsimê warê Seyîd Riza min vê gotinê got. Min got Dêrsim ji roja komar ava bûye heya niha te rayê xwe daye mixalefetê. Niha elbeta te me du wekîlê te hene. Di vê carê du wekîl derxî tu ji Amedê ezîztir î li ber dilê me. Dêrsim anî cî, em Dêrsimê deyndarî. Erzurum û Mêrdîn jî. Em çepikin silavek ji wan jî bişînin. Em bêjin, em bêjin wê her tim derkevin. Wan xwe wan hewcî me nîne pa Xwedê wan şoreş kiriye. He? Na em bawer in eger bi xurtayî wî ji sindoqê derê ji ber ku mixalefet jî îqtîdar jî dibên dibên Kurd ji kirinê me razî ne. Eger rayê xwe me re parve dike ev razîbûna wan dide xuyakirin. Loma çavê xwe berî îrada we dane. Ez dibêm, ez dibêm ey Partiyê cuda cuda 100 sal e wallah miletê Kurd nan û ava xwe ber parve kiriye. Keda xwe ber parve kiriye. Hemû dewlemendiyê xwe civakî ber parve kiriye. Xwedê Kurda wa bişînî ne hunera wa ser piya dimîne, ne siyaseta wa ser piya dimîne, ne aboriya wa ser piya dimîne. Hemî dîsa taqeta me ye gava hûn bifikirin û ji bin çêtê têbigîrin. Bira carekî jî xuşk û biratiye wekhevîtiye çika bira carekî biceribînin ew bidin me qey wê qiyamet rabe. Dibên dibên Domikî digotin we bazina kiriye destê xwe. Na na bazina jî din destê xwe elmas jî ji wan distînin. Raya we ji elmas bi rûmettir e, ji raya xwe re xwedî derkevin. Çi dan we wek şîrê diya we li we helal e. Ber xwe jî nekevin. Ber xwe jî nekevin. Ji ber xatirê ku elektrîka wan ji ava me diçe. Tamamê genim û nok û nîskê wan ji zeviyê me diçe. Bi Xwedê heta do jî heta ku zozana qedexe nekiribûn goştê wan jî ji av û axa me diçe. Em dibên Kurdistan û Tirkiye bira wek du bira bijîn. Ne ew wî înkar bike ne em watan bidin. Em ê bi hev re bijîn, em tev mecbûrê hewcebûna me bi vî jiyanê heye. Em hewce ne lê ew jî hewce ne. Bedlîs, niha wext teng e. Ez bawer im saet jî tije bûye car hişyarî dikim û wî jî gelek ser piya wan ew min tev birojîne. Gava hûn çepika îdixin ez ê bira taqeta xwe bi çepika zêde ew mekin ku bê taqet nekevin. Mala we hezar car ava, hûn her serkeftî bê, hûn her wiha zindî bê, hûn bi coş bê, hûn ji xwe derkevin ji xwe re, wê dinya jî jor xweyî derê. Hûn ji xwe xweyî dernên, tu kesî ku ji me re xwedî derketine. Na. Ez xebatkareka hemî hemwelatiyê Kurdistanê me. Ez ketkirim ketkir, yanî dayîkî emekçî me. Ez tim di emrê we de me. Bi xatirê we mala we ava, hûn her tim bi coş bin, xweşiyê de bînin û sindoqê xwe xwedî derên. Mal ava, mal ava, mal ava. Mala we jî ava. Hûn gelek bi xêr hatin carek din ser seran ser çavan hatin. Riya we vekirî be oxira we ye xwe dibe. Oxir be ji we re oxir be. Ser seran ser çavan. Belê hevalno bernama xwe em li vir bi dawî dikin lê Murat Demir hunermendê derast li bîroya hilbijartinê li kêlekê min benda we bin. Bernama me wê bi konserî berdewam bike li bîroya hilbijartinê kerem kin. Konserimizin il seçim bürosu.